Destûra Xwedê û Tawisî Melek bi rêya qenatê we ez xêr hatine we û qenatê we dikim. Bi rêya qenatê we ez Îda Êzîdiyê, Îda Qurbanê, Îda Mezin, Îda Êzîdiyê li Iraqê û li alem hema pîrozî dikim û em hêviyê ji Xwedê û Tawisî Melek dikin Îda xêrê bê, Îda vegera êxsîrê me destê van kafira, van zalima de bê, Îda tifaqê bê, Îda serketina Êzîdiya bê. Îda Êzîdiya bibine destek Êzîdî her Êzîdî ne ke bi kî erdê Xwedê çû Êzîdî li kî erdê Xwedê bê serê xwe bilind ka bêje ez Êzîdî me bes a. Em Êzîdî heme bibine tifaqek, destek, birak. Em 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 Êzîdî ne îro doh em em tarîxa me qedîm a, tarîxa me berî eva 7000 sal a. Em em dînên, em qewmên, em miletên, em hêvê ji Xwedê û Tawisî Melek dikin û Êzîdiya têk de dikin, Êzîdî têk de bibine tifaqek û bibine destek û her Êzîdî serketî bin. Êzîdî wextê bûne tifaqekê, wextê bûne destekê, wextê bûne peyvekê in miqabilî xêrî xwe ê bitir cewaba wan ê te danê, ê bitir hesabê wan ê te girên. Heke em sê ma heşt em em Êzîdî Heke em nebûbane tifaqek, kitek ji me nema. Çima em Êzidiyê di çiwayê Şingalê de ê mayên em bûne tifaqek û bûne destek, Tawisî Melek ji rêberiya me kir û Tawisî Melek jî misaada me kir û em hê em telbê li miletê xwe dikin weke sê meha çawa em Êzidî hemi dane ber yek û dê negotin vay ji vay ji kî eşîrê ji kî miletê ji kî çîkê ya em Êzidî dîsa heme bibine destek û zima û weke gotî sewtek û em Êzidî hemi li miqabilî dişminê xwe li miqabilî ê kêmaya Êzidiya bivê Em heme bine destek û em heme bine tifaqek û her êzdî îşallah serketî bin wextê bûne tifaqe. Serê hemi sera Xwedê û tifaqa. Wextê em êzdî bûne tifaqekê ji xwe ber miqabilî ma ê hesabê me ka miqabilî ma ê em nikaribin cewaba wî bidin heke hikûmeta Mûsil bê heke hikûmeta Bexdayê bê heke mihafilê diwelî ben em bi tir karin telba heqê xwe bikin û wextê em bûne destek Êzidî ji xwe bar karin telba heqê xwe li Umel Mutehîde bikin, li mihafilê diwelî bikin. Ev êxsîrê destê van kafirê zalim de êxsîrê Êzîdiya heka heme vegerên û niha dîsa terîqa qenatê wa em telbê li hikûmeta Iraqê dikin, hikûmeta mihafilê diwelî dikin, Umel Mutehîde dikin, minezematê însaniyê dikin, lijnekê çê bikin van êxsîrê me Êzîdiya li destê van kafir û zalima de heka li Iraqê û xêr Iraqê bê van Van dewletê dora Iraqê bê, ew lijne ev vî şuxlî rabê û ew lijna van êsîra û rizîl û belengaza vegerînê erdê wan û wetenê wan cuayê Şingalê cihê Êzîdxanê. Em her çar hizb wextê bûne tifaqek ji xwe ber ev her çar hizb misteqbel in ê şuxlê Êzîdiya bitir rêve bin, bitir peyva wan ê te hesab kirin, heke li Mûsil bê, heke li Bexdayê bê, heke li mihafirê diwelî bê. Wextê Êzidî destek bin û peyvek bin û sewtek bin ji xwe ber şixulê Êzidiyayî maşiye. Bes wextê Êzidî ne yek bin û ne destek bin ji xwe ber şixula wan nameşê. Heke çonekî erdê xwe dê berî niha hinika pirsit kirin ku hinik têne xaric got nizanî kî mumesilê Êzidî ye. Got her rojekê ê bêje ez mumesilê Êzidiya me. Heke wextê mumesilê Êzidiya yek ba û Êzidî tifaq bûne û destek bane ji xwe ber wextê çobane ji xwe ber mumesilê Êzidiya zanî kî mumesilê Êzidiya ye. Heştê ma heşt 2019 Êzidî li Sinûnê li ba mala Şêx Hecî gihane yek her çar hizb em hêvê ji Xwedê Tawisî me re dikin her ser wê tifaqê bin û her wê tifaqê pêş de bidin. Wextê fi'len tifaq hebe sibe karin telba heqê xwe bikin. Ev meqabirê me cemaî ne heta niha tu bînê ve bû pênc sala hî dews de ne heta hinî jê şewitîn jî heta niha xûşk û birayên me û qîçên me û heme li destê van kafirê zalim de ne, li dewletê micawir in, li mihafizê Iraqê de ne. Heta niha çima heke tifaq heba karî lijnekê çê bikin û ew lijne ev vî şuxlî rabe telbê li hikûmeta Iraqê bike, telbê li Ummel Mutehîde bike, karîn şuxlikî bikin û îşele min hêviyê ji Xwedê û Tawisî Meleke dikin. Heke êzidî tifaq bin, bi tirkanî şuxla birêve bin. Heke meqabirê cimaî bin, heke êxsîrê destê wan de bê, heke telba heqê xwe û erdê xwe bikin, liennew em jî Em jî miletek in, em jî qewmek in, em jî zimanek in, em jî dînek in. Tarîxa va, tarîxa me Êzîdiya ev hezarê sala ye. Em berî çe, berî misilmana bûn, berî fileha bûn, berî cuha bûn. Em, em wê hingê Êzîdî bûn. Heta niha Qaet Umm el Êzîda li Babil ev mewcûd e. Zemanê Somer û Babil. Heta tarîxa ma berî tarîxa hemiye ye. Her Çi bêje bêje kê alimê mewcûd heke nego tarîxa Êzîdiya berî tarîxa dîna hemiye ye. Lê ne wextê em wextê dîn hatîn wê hingê qewmî jê vê re bû, wê hingê ziman jê vê re bû. Ne zimanê me nîne, ne qewmiya me nîne. Xwedê qewmiya ma beriya hema ye, zimanê ma beriya hema ye, dînê me beriya hema ye, ta hezara ma beriya hema ye. Û hemi zanin bes çi ye ji wê roja ta vê rojê ma dîm tifaqa me nîna, dîm ne bikarin li ber xwe fermana bisekinin, ne bikarin miqabilî xelkê bisekinin, her ro em ê her hinika bê hevalê hineka. Teb'en wextê em her hinik hevalê hineka bin ji xwe ber em em nikarin miqabilî xelkê bisekinin û em nikarin cewaba xelkê bidin. Wextê em bûne tifaqek û wextê em bûne peyvek em karin tifa em karin cewaba kî bê bidin. Leno em eqdem dîn in, em eqdem qewmî ne, em eqdem ziman in, ji xwe ber em karin cewaba xelkê hemiyê bidin. Em ewel şî terbiyê li miletê xwe dikin, miletê me li erd û aqarê xwe vegerê. Leno ku tu neyê erd û aqarê xwe ne çê nekî û tu guh nedî tê yekî ji te re nayê çê nake. Û a di wê em terbiyê li hikûmeta Iraqê dikin, hikûmeta Iraqê de'ma van naziha bike madiyen, Menatiqên wan, micemaatên wan, erdên wan bi jon bikin ji elgama, ji tişta, van meqabira xelas bikin, van mihacirên ma, van êxsîrên me destê van kafira de hema vegerînin. Ji xwe ber wextê Êzîdî hemû vegeran û hatine erd û aqarê xwe, ji xwe ber Êzîdî tifaqekin, ji xwe ber Êzîdî peyvekin, ji xwe ber Êzîdî serketîne. Sayîta Xwedê û Tawisî Melek. Peyva xwe talî a sêviyê ji Xwedê û Tawisî Melek dikam Êzîdî bibine destek û Êzîdî ser tifaqa xwe bibînin û tifaqa xwe pêş de bibin û Êzîdî wextê bûne tifaq ji xwe ber şixulê wanî maşiya û ji xwe ber şixulê wanî serketiya û ji xwe ber wextê Êzîdî hatin hatine erd û aqarê xwe erd û aqarê xwe ava kirin û emirandin ji xwe ber şixulê Êzîdî hemê serketiya û ji xwe ber miqabilî ma Hesabê me bi Tirka û ez vê jî dibêjim em niha terbê El Ummel Mitehîde dikin û El Hikûmeta Iraqê dikin û El Mihafilê Duweliyê dikin û Munezematên Însaniyê dikin ev kafirê DAIŞ mehkemek çê bibe hime bêne hesebandin hime her kî hiqûqê xwe biba ê te'dê û êzidî kuştîn ew jî el heqê êzîda da nemînê da heqê êzîda bê standin. Wextê ew zilam hatine edamkirin û hatine hesebandin, wê mehkemê, Mehkema Adil a Duwelî ji qebelê Iraqê û Ummul Mitehîde hate çêkirin û heqê Êzîda bir ji xwe ber wê hingê Êzîdî serketîne û tifaq. Osman Qasim Elî ma Edû Mekteb Siyasî Herekel Êzîdîye min Esl Silah we Teqeddum.